Belê em careke dî Wanê pîroz dikin. Îşallah li cihên baştir jî em wan bibînin em bêjin. Li Midyada Mêrdînê ji bo jinên ku diçin navenda perwerdeya gel pêşaneyek hat lidarxistin. Jinan stand danîn û tiştên ku di nav salekê de çêkirine nîşan dan. El emeği, göz nuru, ustalık, beceri. Navenda Perwerdeya Gel a Midyada Mêrdînê ji bo dawiya heyama perwerdeyê pêşaneyek amade kir. Pêşaneyê bi dengê erbaneyan dest pê kir. Di pêşaneyê de jinên kursiyar ji xwe re stand danîn. Piştî va şeşeyva ê belgê xwe stênin û firaxê got çê kirine hal û raxistin şanî miletê kirin. Milet jî zehf kêf eşq bû. Ew jî bêce dixwazin werine qursa. Hal qetîmê ne sergî heye. Em filografî çê dikin. Em diellimên. Eyşekî gelkî baş e, xweş e. Milet hat meyzandin, pir ecibandin. Li ser standan jî berhemên jinan hebûn. Kursa bebeka ya em çêdikin ya amigurumi zaf xweş em çêdikin hevalê me hemûka çêkirina îro sergiya me heya em kêfxweş dibin vê re em pîrek wilo tên em vê derê ji xwe re çika xwe jî wilo pev re em wext derbas dikin. Zaf xweşik çêkirina ba oyuncaka zaf zaf kêfa min hat. Di nav wan berheman de ji fîstan û selikan bigirin heya tablo û pitikên pêlîstok gelek tişt hebûn. Jinên kursiyer bi saya vê pêşaneyê berhemên xwe firotin û pere qezenc kirin.